Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê navnîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 28 Mijdarê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Sêşemê 24 ê Mijdarê Tirkiyeyê balafireke şer ya Rûsyayê ji cûrê Su 24 li nêzîk sînorê Sûriyeyê xist xwarê. Tirkiyeyê ragihand ku wê balafira Rûsî ezmanê Tirkiyeyê binpê kiribû û derbasî nav sînorê wî welatî bibû. Lê belê Rûsya ev yek red kiriye û dibêje ku balafira wan di nav axa Sûriyeyê de rastî êrîşê hatiye. Li gorî ku tê gotin her du pîlotên balafirê karîne xwe rizgar bikin. Yek ji pîlotan dema ku paraşûtê li hev bûye, di encama guleberana ji erdê bi destê çekdarên Tirkmen yên Sûriyê hatiye kuştin. Lê pîlotê duduyan ji alî artêşa Sûriyeyê ve hat rizgarkirin û wî anîne baregeheke leşkerî ya li nêzî bajarê Lazikiyê. Serokê Rûsya Pûtîn derbarê vê bûyarê ragihand ku ji alî hevkar û piştgirên terorîstan ve xencer li pişta wan ket. Pûtîn eşkere kir ku ev pêngava ku Tirkiye li dijî firokeya wan avêtiye ji bo piştevaniya terorîstan e û ev wek xencereke li pişta me ket. Pûtîn da zanîn ku hinek hene dixwazin hevpeymana NATOyê bixin di xizmeta rêxistina terorîstê DAIŞ'ê. Lê ev yek nayê pejirandin û wê ji îro û pê ve ev kiryarên kirêt û tevlihev nayên daqurtandin. Piştî ku balafira Rûsyê Su 24 hat lêdan, Tirkiye wê gavê hevalbendê xwe yên NATOyê geriya. Her wiha Serokê Rûsyê soza vê yekê da bi gelê Rûsî ku tawanên mîna vê wê ti carî derbas nebin û ev kar kareke gelek metirsîdar e ku ji aliyê Tirkiyeyê ve hat kirin. Serokê Rûsyayê di barê hevkariya Tirkiyeyê ji aliyê aborî ve got, Bi belge û bi berçavên hemû aliyan ku Tirkiye niftê pereyên pir dikire û ev dibe piştewaniya aborî pir bi hêz ji DAIŞ'ê re. Piştî wê bûyarê Rûsya ji welatiyên xwe xwest serdana Tirkiyeyê nekin. Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov daxuyaniyekê de ragihand ku wî serdana xwe ya bo Tirkiyeyê û hevdîtina li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê betal kiriye. Sergey Lavrov her wiha daxwaz ji welatiyên Rûsyayê kir ji ber zêdebûyan gefên terorîstî serdana Tirkiyeyê nekin. Lavrov her wiha got, Gefa terorê ya li Tirkiyeyê ne kêmî asta gefa terorê ya li Misirê ye. Rûsya li hember xistina balafira wan ya şer ji aliyê Tirkiyeyê ve daxuyaniyên tund dane. Wezareta Bergirî ya Rûsyayê daxuyaniyekê de ragihand, Rûsya hemû têkiliyên xwe yên leşkerî bi Tirkiyeyê re da sekinandin. Li gor daxuyaniyê radarên balafirxanaya leşkerî ya Sûriyeyê nîşan didin ku ezmanê Sûriyeyê ji aliyê balafirên şêr yên Tirkiyeyê ve hatiye binpêkirin. Daxuyaniyê di herva hat gotin, Moskow hemû têkiliyên xwe yên leşkerî bi Enqerê re daye sekinandin. Berdevkê Koşka Kremlê ya Serokatiya Rûsyayê Dmîtrî Pîskov derbarê bûyara xistina balafira Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve got, Ji bo vê pêngava nedostane dayîna bersîvekê pêwîst e. Dmîtrî Peskov paytextê Rûsyayê bajarê Moskowê de di konferanseke çapemeniyê de der barê xistina balafira şer ya Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve axivî. Dmîtrî Peskov ragihand, rawestandina geştên ezmanî yên navbera Rûsye û Tirkiyeyê nabe mijara gotûbêjan. Peskov hêrsbûna xwe li hember xistina balafira Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve anî ziman û got ku ji ber vê bûyarê ev gelek dilgiran e. Hema vê rojê Amerîkayê derbarê balafira Rûsyayê de daxuyanî da. Amerîkayê derbarê balafira şerî yê Rûsyayê ya ku ji aliyê Tirkiyeyê ve hat xistin ragihand, ew ne di nav de ne. Reuters ser zarê rayedarekî Amerîkî wiha ragihand, Hêzên Amerîkayê tev li bûyara xistina balafira Rûsyayê ya ji aliyê Tirkiyeyê ve nebûne. Serokê Amerîkayê Barack Obama jî derbarê xistina balafira şêr ya Rûsyayê ser sînorê Sûriyeyê û Tirkiyeyê got, Mafê Tirkiyeyê heye qada ezmaniya xwe biparêze û her wiha ragihand, ew û NATO li pişta Enqerê ne. Piştî xistina balafiran Rûsya ser axa Sûriyeyê ji aliyê Tirkiyeyê ve Barack Obama bi telefonê bi Recep Tayyip Erdogan re axivî û behsa xistina balafirê kirin. Obama piştgiriya Washington û NATO bo Tirkiyeyê nîşan da û got ku ji mafê Enqerê ye ku bergiriyê li ezmanê welatê xwe bike. Ji aliyê xwe ve Erdogan derbarê wê yekê got, Balafira Rûsya derbasî axa me bûbû, lema mafê me ye ku em ezmanê xwe biparêzin. Her wiha di wê pêwendiyê de her du aliyan tekez li ser vê yekê kirin ku divê ev pirsgirêk aloztir nebe. Ser daxwaza Tirkiyeyê hema vê êvarê NATO bi awayeke lez kom bû. Pîlotê balafira Su 24 ya Rûsyayê ku Sêşemê 24 ê Mijdarê ji aliyê Tirkiyeyê ve nêzîk sînorê Sûriyeyê hat xistin û ew bi xwe ji mirinê filitiye, Konstantin Murakhtin daxuyaniyeke rojnamevaniyê de ragihand. Tirkiyeyê ti agahî derbarê wê yekê de ku sînorê Tirkiyeyê derbas kiribûn û ezmanê Tirkiyeyê binpê kiribûn nedabû wan. Konstantin Murakhtin got, Tenê bi deqeyekê jî balafira me sînorê Tirkiyeyê derbas nekir û neçû ezmanê wî welatî. Ji bilî wê yekê ti hişyarîn dîtinî û bihîstinî ji aliyê balafirên Tirkiyeyê ve negihîştin me. Murakhtin her wiha daxuya kirin ku ev baş şerezayê deverê bûn û ev piştrast in ku sînorê Tirkiyeyê derbas nekirine. Hêzên komandoyên Sûrî û Rûsya bo dîtina pîlotê hema vê rojê dest bi operasyonê kiribûn û karîbûn rizgar bikin û derbazî balafirxanaya leşkerî ya li navçeyê Laziqiyê ya Sûriyeyê kirin. Operasyona rizgarkirina wî pîlotê Rûsî zêdetirî 12 saetan dom kir. Di operasyona komandoyên Rûsya û Sûriyeyê de her wiha helîkoptereke Rûsyayê jî ji aliyê çekdarên dijbereyê ve bi rakêta Amerîkî hat têkbirin. 25 mijdarê mîlîsên Tirkmen yên Sûriyê ku Enqere piştevaniyê li wan dike, vîdeoyek belav kirin ku tê de dihat nîşandan ku termê pîlotê Rûsî destê wan de ye û mîlîsên Tirkmen li dora termê wî kom bibûn. Piştî wan pêşhatin Rûsyayê ragihand ku piştî wê bûyarê sîstema bergiriya ezmanî ya mûşekên ji erdê bo ezman ya S 400 şandiye Sûriyê û dê balafirxanaya Lizikê were bicîkirin. Ji bo parastina balafirên xwe yên Sûriyeyê û herwiha hêzên xwe yên leşkerî li wî welatî ev biryar daye. Berdevkê Wezareta Bergiriya Rûsyayê Îgor Konaşenkov ragihand, Rûsyayê ev devera ku balafira wî welatî hatibû xistin dijwarî bombebaran kir û çekdarên li wê deverê temamî hatin jinavbirin. Piştî ku roja Sêşemê 24 ê Mijdarê Tirkiyeyê balafira Rûsî ya cûrê Su 24 li nêzîkî sînorê Sûriyeyê xist xwarê û yek ji pîlotên Rûs alî mîlîsên Tirkmen ve hat kuştin, Rûsyayê 26 ê Mijdarê ev dever bi dijwarî bombebaran kir û bi gor Wezareta Bergirî ya Rûsyayê hemû terorîstên li wî cî hatin jinavbirin. Rûsya daxwaza Tirkiyeyê bo pêkanîna civînekê red kir. Wezareta Derve ya Tirkiyeyê daxwaza lidarxistina civînekê li gel Rûsyayê dike û Rûsya ji wê yekê red dike. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyeyê Taner Bilgiç daxuyaniyek rojnamevanî de derbarê civîneke navbera her du wezîrên derve yên Rûsya û Tirkiyeyê de got, Pêwendiyeke telefonî de em her du alî li ser yek nêrînê bûn ku hûrgiliyên dîplomatîk û leşkerî di navbera Tirkiye û Rûsyayê de werin guhertin. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyeyê got, Biryar e di rojên bê de her du wezîr civîneke dar bixin. Hember vê daxuyaniya Wezareta Derve ya Tirkiyeyê de Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova bersîv da ku Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov daxwaza hevkarê xwe yê Tirk bo encamdana civînê red kiriye. Rojnameya Brîtanî ya Financial Times dibêje, ketina balafira şêr ya Rûsyayê û alozbûna pêwendiyên Tirkiye û Rûsyayê dê bibe sedema wê ku Moskow xwe zêdetir nêzîkî Kurdên Sûriyeyê bike. Rojnameyê di raportekê de behsa bandora wê bûyarê li ser pêwendiyên Tirkiyeyê û Rûsyayê û xêra wê aloziyê ji bo Kurdan kiriye. Di nûçeyê de hatiye gotin ku her çiqas rayederên Tirk û Amerîka gotine ew nahêlin aloziya ku ji ber ketina balafira Rûsyayê derketiye zêde mezin bibe, lê êdî li Sûriyê hevalbendî û hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê dê hêsan û mîna berê nabe. Wê rojnameyê biyanî her wiha behsa xêra aloziya navbera Rûsyê û Tirkiyeyê ji Kurdan re jî kiriye û ragihandiye, Yek ji bersîvên ku Rûsya li hember ketina balafira xwe ji aliyê Tirkiyeyê ve bide ev e ku xwe zêdetir nêzîkî Kurdên Sûriyeyê bike û zêdetir alîkariya wan bike. Ev yek dê Tirkiyeyê hêrs bike. Balafirên Rûsya li nêzîkî sînorê Tirkiyeyê kamyonên ku ji Tirkiyeyê derbazî Sûriyeyê bûbûn dan ber bombeyan. Di encamê de heft kes hatin kuştin, dehan kamyon jî şewitîn. 25 Mijdarê li devera Ezazê ya Helebê û nêzîkî sînorê Tirkiyeyê kamyonên ku ji deriyê Kilîsê re derbazî Sûriyeyê bûbûn ji aliyê balafiran ve hatin bombebarankirin. Li gorî medyaya Tirkiyeyê di vê bûyarê de heft kes hatin kuştin, deh kes birîndar bûn û nêzîkî 20 kamyon jî şewitîn. Hinek çavkaniyên Tirkî dibêjin ev kamyon ji aliyê Saziya Alîkariyên Mirovî ya Tirkiyeyê ve hatibûn şandin û barê wan jî alîkariyên mirovî bû. Lê rayederekî wê saziyê jî gotiye ew kamyon ne yên me ne. Tê gotin ku Rûsya bi yekê dixwaze tola balafira xwe ya ku roja 24 ê mehê li ser sînorê Sûriyeyê û Tirkiyeyê ji aliyê balafirên Tirkiyeyê ve hatibû xistin veke. Heta niha ne rayederên Tirkiyeyê ne jî yên Rûsya tiştek li ser wê bûyarê negotine. Dinê firokeyên cengî yên Rûsî bi wayekî pir dijwar bersîva Tirkiyeyê dide û bêtir ji aliyê aboriyê ve. Azezê bêtir ji sedî tankêrên petrola DAIŞ'ê ku deriya Azezê derbazî Tirkiyeyê dibûn û du kamyonên barê çekan ku ji Tirkiyeyê bo Helebê ji eniya El Nusrayê re dihat şandin tev bi firokeyên têk da û şevitandin. Her wiha di vê navberê de çalakvanên siyasî li kantona Efrînê amaje bi vê yekê dikin ku ev tankêrên neft û petrola ku Tirkiyeyê ji DAIŞ'ê kiriye û birê Ezazê derbazî nav welatê xwe dikir, ev tevayî hatin şewitandin ku derbeke mezin e ji Tirkiyeyê re û ev du kamyon ku Tirkiyeyê ji komên çekdar yên terorîst re dişand ku firokeyên Rûsî her du kamyon têk da û şewitand ev jî gelek wetedar e ku piştî xistina firokeya Su 24 ya Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve. Li rojhilatê bajarê Şengalê gorek din ya komî ya Êzdiyan yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn kuştin hat dîtin. Tê gotin, yên ku di wê gorê de hatine veşartin hemû pîrejin û pîremêr in. Endamekî Komîsyona Nasandina Jenosîda Şengalê rojnamewan re got, Em hatine vir ji bo ku belgeyan kom bikin û jenosîda ku li vir qewimiye nîşan bidin. Ji roja ku Şengal rizgar bûye heta niha herî kêm sê gorên komî hatine dîtin. Piştî azadkirina Şengalê vê gavê ji bo bihêzkirina ewlekariya navçeyê kar tê kirin. Bi vê armancê li derdora herêmê xendek têne kolandin. Derbarê mijarê de berpirsên hêzên pêşmerge dibêjin, Ev a qonaxa yekem e, wê di qonaxa duwem de jî bo ewlekariya herêmê karê din jî bêne kirin. Fermandarê hêzên pêşmerge li Şengalê Îzedîn Sedî ragihand ku xendeka ku li dora Şengalê tê kolandin gelek fire ye, ji Til û Zêr û Şêx Xidir dest pê dike heta riya Ûm Şebabît heft kîlometr bakurê Şengalê digire. Dirêjaya xendekê jî nêzîkî 60 kîlometrî ye. Hefteya borî avakirina Şengalê dest pê kir. Rêveberiya rê û piran dest bi çêkirin û nûkirina rê û pirên deverê Şengalê ku ji alî DAIŞ'ê ve hatibûn teqandin, kiriye. Piştî ku bajarê Şengalê û gundên wê deverê ji destê DAIŞ'ê hatin derxistin, qonaxa nû avakirina wê devera Kurdistanê jî dest pê kir. DAIŞ'ê her tişt vêran kir, xanî û pira teqandin. Heta niha çar pira li devera Şengalê ji aliyê Hikûmeta Kurdistanê hatine çêkirin û nûkirin. Her çiqas Şengal fermî girêdayê Hikûmeta Navendî ya Iraqê ye jî, lê Bexdayê heta niha yek dînar jî alîkarî nedaye Şengalê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kir ku di nû avakirina Şengalê de beşdar bibin, herwiha zêdetir alîkariya hêzên pêşmerge jî bikin. 27 Mijdarê 37 sal bi ser damezrandina Partiya Karkerên Kurdistanê pkk re derbas dibin. Ew partî li gundekî girêdayê navçeya Lîçê ya ser bi Amedê ve hate damezrandin û rêberê wê jî heta niha Abdullah Ocalan e. Lê belê ev 16 sal in ku rêberê wê partiyê di zîndanê de ye û nikare rêberiyeke rasterast ji partiya xwe re bike. Beriya avabûna pkk li Kurdistanê hêviyên gel şikestî bûn. Her serhildanên Kurdistanê bi ser neketibûn. Navê kurdîtiyê sûc dihat dîtin. Karker, gundî bê mecal mabûn. Xwendekar di nava çepên tirkan de cî digirtin. Li Bakurê Kurdistanê bi navê kurdîtiyê tu xebat tune bû. Pkk di çend qonaxên cida re derbas bûye û nêzîkî 30 salî ye ku li dijî artêşa Tirkiyeyê di şerekî çekdarî de ye. Wan salan pkk dîroka berxwedanê nivîsand. Di vê rê de gelek şehîd dan. Pkk bala cîhanê kişand ser Kurd û Kurdistanê. Lê îsal bajarê Amedê ya Bakurê Kurdistanê ev roj bi bêdengî derbas dibe. Li Bakurê Kurdistanê ji sî û siyamîn heta 36yamîn salvegera damezrandina PKK'ê de wek festîvalekê li navçeyê Lîçê ya ser bi Amedê re li dar diket. Xelq û siyasetmedar û endamên partiyên siyasî di vê festîvalê de beşdar dibûn û ev roj pîroz dikirin. Lê îsal ji ber qedexeyên hatin û çûyînê û derketin derve û şer û herêmên leşkerî ew çalakî nayê lidarxistin. Heta niha ti aliyekî biryar nedaye ku bi wê çalakiyê rabe. Lê salên borî ji Geverê heta Nisêbînê û ji Amedê heta Wanê damezrandina PKK'ê li gelek navçeyan dihat pîrozkirin. Operasyonên hêzên Kurd yên Rojava didomin. Çend roj beriya niha hêzên Kurd yên Rojava û hêzên Sûriyeyê Demokratîk operasyonên xwe didomînin. Temen dema operasyona Şengalê dest pê kir, hêzên Kurd yên Rojava jî dest bi operasyonên gund û navçeyên Hesekê kirin û di encama operasyonan de bi dehan gund û navçe ji destê DAIŞ'ê de rizgar kirin û sînorên Şengal û Hesekê gihandin hev. Di sedema van operasyonan rê yên DAIŞ'ê yên giring hatin birîn. Balafirên şêr yên Tirkiyeyê 24 ê Mijdarê kampên pkk li navçeyê Zexol ser sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê bombebaran kirin. Li gor agahiyan balafirên şêr yên Tirkiyeyê êrîşî kampên Partiya Karkerên Kurdistanê yên li Başûrê Kurdistanê kirin dane ber bombeyan. Balafirên şêr yên Tirkiyeyê berî destpêkirina bombebarana bingehên pkk ezmanê deverê geriyan û mijûlî komkirina agahiyan bûn. Hefteya çûyî otomobîla hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş li bajarê Amedê ji aliyê hinek kesan ve rastî êrîşekê hat. Lê li gora zanyariyan ew bê ziyan li kuştinê rizgar bûye. Demîrtaş di Twitterê de derbarê wê bûyerê de ragihandiye ku dema ji balafirxanaya Amedê diçû mala xwe ji aliyê hinek çekdarên nenas ve ketiye ber êrîşê lê ji hevla kuştinê rizgar bûye. Demîrtaş di wê twîta xwe de dibêje, Mirin emrê Xwedê ye. Wê rojek bê em ê bimirin. Lê ya girîng ev e ku bi serbilindî û di riya ax û niştîmana xwe de bimirin. Li gora encamên lêkolîna hêzên ewlekariya Amedê, derbeya ku li otomobîla Demîrtaş ketiye ne ya gule û çekan e. Dibe ku tiştekî din lê ketibû û biyar jî demekê de pêk hatiye ku Selahdîn Demîrtaş û parêzvanê wî otomobîlê dabûne. Cîgirê yekemîn yê Sekretarê Giştî yê Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê Kosret Resûl Elî ji bo êrîşa howana û terorîstî li dijî Hevserokê Partiya Gelên Demokratîk Selahdîn Demîrtaş şermezar kir. Hevserokê Partiya Gelên Demokratîk Selahdîn Demîrtaş ku ji Amerîkayê bi fermî hatiye vexwandin wê roja yekê Kanûnê beşdarî Kongreya Peymangeha Rojhilata Navîn bibe û wê gotarekê derbarê rewşa Tirkiyê û proseya aşitî û çareserkirina pirsa Kurdî pêşkêş bike. Qedexeya derketina derve ya ku ji 13 vê mehê ve li bajarê Nisebînê yê Bakurê Kurdistanê hatibû ragihandin, rabû. Piştî 14 rojan 25 Mijdarê danê sibê qedexeya derketina derve li Nisebînê rabû. Qaymeqamtiya Nisebînê daxuyaniyekê de ragihand, qedexeya derketina derve ku ji bo parastina can û malê welatiyan hatibû ragihandin, îro danê sibê xilas bû. Di nava wan çend rojên ku qedexeya derketina derve li Nisêbînê hatibû ragihandin, şerekî giran navbera şervanên HPG'ê û hêzên Tirkî de derketibû, ji her du aliyan jî kuştî û birîndar hene. Her wiha li gorî agahiyan di bûyerên Nisêbînê de ne kesên sivîl jî jiyana xwe ji dest dane û hinek jî birîndar bûne lê heta niha amara rast nayê zanîn. Yekînayên Parastina Gel ragihand ku êrîşên artêşa Tirkiyê li dijî şervanên wan berdewam in. YPG daxuyakirin, artêşa Tirkiyê hefteya borî jî êrîşê hêzên wan li Rojavayê Girê Spî kirin. Navenda Ragihandina Yekînayên Parastina Gel daxuyaniyekê de ragihand, êrîşên artêşa Tirkiyê li dijî şervanên wan berdewam in. Her wiha hat gotin, 25 Mijdarê bi şev çekdarên DAIŞ'ê jî êrîşê gundê Qerekosaq li rojavayê başûrê Kobanê kirin û rojek berê jî çekdarên DAIŞ'ê gundê Zorumxwar ya rojavayê Kobanê topbaran kirin. YPG dibêje ku ji 24 meha borî ve artêşa Tirkiyeyê bi weyekî rasterast êrîşê hêzên wan dike. Li bajarê Amedê ya Bakurê Kurdistanê sê polîs birîndar bûn. Çendek beriya niha li bajarê Amedê li ber nexweşxanaya zarokbûnê ya jinan taxa Baxçilarê de êrîşek li dijî karwana polîsan pêk hat û di encamê de sê polîsên hikûmeta Tirkiyê hatin birîndarkirin. Lê di derbarê wê bûyerê de heya niha tu aliyan xwe negirtine. Deng û behsên ciyanê. Serokkomarê Tirkiyeyê Recîp Tayyîp Erdogan bersîvan gotinên Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn yên Tirkiye li gel DAIŞ'ê bazirganiya neftê dike û destê me de belge hene da. Erdogan der barê wan gotinên Pûtîn de got, Vê carê dibêjin ku Tirkiye ji DAIŞ'ê neftê distîne. Kesên rayedervan dibêjin gelek şerm e xwelî li seriyan. Cê ku Tirkiye jê neft û gazê distîne eşkere ne. Em di vê mijarê de herî zêde gazê ji Rûsyayê dikin. Di dereceya duyamîn de em ji Îranê dikin. Yên ku îdîa dikin wekî em ji DAIŞ'ê neftê distînin, mecbûr in ku vê îdîa xwe îsbat bikin. Erdogan her wiha îdîa kir ku DAIŞ nifta ku derdixe difiroşe Serokê Sûriyeyê Beşar Esed. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan sergotina Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn Tirkiyeyê hêj ji bo balafira me ya xistî lêborîna xwe nexwestiye got, Em lêborînê naxwazin. Bila aliyê sînorî ezmanê me binpê kirin lêborînê bixwazin. 26 Mijdarê Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn û Serokkomarê Fransayê François Hollande civîneke hevbeş ya rojnamevanî pêk anîn. Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn konferansa rojnamevaniyê de li Moskow li paytexta Rûsyayê de got, Aliyên li hember terorîzmê cotstandartiyê dikin û aliyên DAIŞ re pêwendiyên krîmînal ava dikin bi agir re dilîzin. Vladîmîr Pûtîn diyar kir ku Rûsya bi Fransayê re li ser pevguhertina zanyariyan li hev kirine. Serokê Fransayê François Hollande jî ragihand, her du aliyan li ser bi hev re şerkirina li dijî DAIŞ'ê li hev kiriye û her wiha derbarê wê yekê de ku li dijî komên din ên çekdar êrîş neyê kirin, hizrên wan wek hev bûye. Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî helwesta fermî ya Îranê derbarê li serxistina balafira Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve dilgiraniya xwe anî ziman û ev yek karekî herî metirsîdar û dehfdan ber bi şer ve bi nav kir. Ruhanî her wiha hişyarî da Tirkiyeyê mûşek û balafir ne lîstokên zarokan in. Pêwîst e Moskow û Enqere rê li dûbarebûna bûyarên bi vî awayî bigirin û ev yek jî biriya arambûn û hişmendiyê. Ruhanî daxwaz ji hemû welatên cîhanê û bi taybet welatên deverê kir ku di şerê li dijî terorê deverê Rojhilata Navîn de yek bin. Hefteya borî Radyoya Îsraîlê di nûçeyê xwe de bi gor çend çavkaniyên agadar yên ewlekariyê diyar kir ku Rûsya dixwaze li Bakurê Sûriyê anku li Rojavayê Kurdistanê dewletek Kurdî hebe. Radyoyê got, taybet piştî xistina firokeya Rûsî ji aliyê Tirkiyeyê ve ev daxwaza Rûsyayê jî zêdetir derdikeve pêş. Radyoyê zêdetir jî got, Rûsya alîkarî dide Kurdên Sûriyê û di nava wan de hevkariyek heye. Her wiha Rûsya dixwaze heman hengî û pêwendiya di navbera Kurdan û rejîma Sûriyê de jî baştir bibe. Rojnameya Mearîf ya Îsraîlê jî di raporteke xwe ya hejmarê 25 Mijdarê de dinivîse, Tirkiye ji niha ve haş vê metirsiyê heye, dizanin ku Rûsya piştgirî dide dewleteke Kurdî li Bakurê Sûriyê. Rojname her wiha dibêje, Rûsya dixwaze dewleta Kurdî ya Rojava û Başûr jî hev bigirin. Her wiha dibêje, berjewandiya hevbeş ya Rûsya û Îsraîlê ye ku dewletek Kurdî bê avakirin. Wezîrê Berê yê Derve yê Brîtanyê William Hague di gotarekê de nivîsandiye, Bila welatên Rojava bi hev re bi hemû hêza xwe rûbirûya betirsiya DAIŞ'ê bibin û bi ti awayî şandina hêzê bo wî şerê li Îraq û Sûriyê venekişin. Wî dîplomatê Brîtanî behsa planên siyasî jî dike û dinivîsîne, Li gel rûbirûbûna leşkerî divê planekî siyasî jî ji bo navçeyê hebe, eger bi hilweşandina peymana Sykes-Picot jî be. Wezîrê Berê yê Derve yê Brîtanî wiha got, Divê Brîtanya û welatên Rojava berê xwe bidin çend çareseriyên siyasî nû bo Iraq û Sûriyê, ji ber ku beriya sed salî jî 1916 salê sînorên van her du welatan ji aliyê dîplomatên Brîtanya û Fransa hatibûn xezkirin û gerek niha ev sînor bên guhertin. William Hague wiha domand, Eger berpirsên Iraq û Sûriyê nikarin hemû pêkhatiyên welatê xwe li xwe bigirin û bi hev re bijîn, baştirîn çareserî ev e ku civaka navdewletî bi xwe van her du welatan dabeş bike. Ev dîplomatê Brîtanî bo parçekirina Iraqê Kurdan wek mînak tîne û dibêje, Ew karê xwe bi weyekî serkeftî birêve dibin. Hague gotara xwe wiha qedand, Perçekirina wan her du welatan xeternak e, lê perçekirina wan pir baştir e û dema nemana peymana Sykes-Picot û nû xezkirina sînorên welatan hatiye. Gudarên hêja ev bû beşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçên Kurdistanê û Kurdên diyasporoyê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê namûnîşanê bencama nûçeyên hefteyekî em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameya nûçeyên ya Radyoya Rya Teze Baharas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.